Hebû carek ji caran rehme li dê û bavên guhdaran. Hebû pîreke feqîr. Rojekê pîrê danê xwe kuta û çû dan dêra. Qey libek jê pekiya. Dîk hat nikulek li dan xist, danê wê xwar. Pîrê şivek avêt çavê wî derxist. Dîk ji ber pîrê reviya û ji gund bi dûr ket. Zêde li ber xwe ketibû. Digot çawa ji bo libek dan pîrê çavê min derxist. Ma ez vê yekê ji pîrê re nahêlim. Meşiya, meşiya rastî gundorekî hat. Gundor banî dîk kir. Got, Wa dîko! Dîko got, Quzilxurta bavê dîko. Nebêje dîko, bibêje dîkil axa. Wa dîkil axa, ma tu yê herî ku? Ez ê herim cem mîrê mîran, koma giran bînim ser pîra du diran. Çavê min derxist ji bo libek dan. Ma tu min jî bi xwe re nabî? Belê, dîk û gundor dan dû hev û çûn, çûn, rastî marekî hatin. Mar banî dîk kir. Got, Wa dîko! Dîko got, Quzilqurta bavê dîko! Nebêje dîko, bibêje dîkil axa. Wa dîkil axa, ma tu yê herî ku? Ez ê herim cem mîrê mîran. Koma giran bînim ser pîra du diran. Çavê min derxist ji bo libek dan. Ma tu min jî bi xwe re nabî? Belê. Dîk, gundor û mar bûn heval. Dan dû hev û meşiyan. Çûn, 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 rastî dûpişkekê hatin. Dûpişkê bang kir, got, Wa Dîko! Dîk got, Quzilqurta bavê Dîko! Nebêje Dîko, bibêje Dîkilaxa! Wa Dîkilaxa! Ma tu yê herî ku? Ez ê herim cem mîrê mîran. Koma giran bînim ser pîra du diran. Çavê min derxist ji bo libek dan. Ma tu min jî bi xwe re nabî? Belê. Her çar bûn heval. Dan dû hev û meşiyan. Çûn, çûn rastî tepika rêxê hatin. Tepika rêxê bang kir got, Wa Dîko! Dîko got, Quzilqurta bavê Dîko! Nebêje Dîko, bibêje Dîkil Axa. Wa Dîkil Axa! Ma tu yê herî ku? Ez ê herim cem mîrê mîran. Koma giran bînim ser pîra du diran. Çavê min derxist ji bo libek dan. Ma tu min jî bi xwe re nabî? Belê, her pênc bûn heval û destbirak, dan dû hev û meşiyan. Gelekî betilî bûn. Xwe dan ber siya darekê. Dîko fikirî, got ne hewce ye ez herim tu deran esker bînim. Vaye em têra xwe hene. Hema em ê herim bigirin ser pîrê, em ê ji heqê wê derkevin û ez ê heyfa xwe jê hilînim. Rabû ev ji hevalê xwe re got. Dan dû hev û berê xwe dan gund. Berê êvarê gihîştin gund. Xwe li dora mala pîrê veşartin heta bû êvar. Êvarê girtin ser pîrê. Dûpişkê xwe xist şekala wê. Mar xwe li stûnê pêça. Gundor çû ser serê xanî. Tepika rêxê xwe kir tifikê. Dîk berê sibehê got qî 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 bang da. Pîrê şiyar bû ku şeveq e, hîn reş li erdê ye. Radibe ji xwe re nîskekê çêke. Diçe ber tifikê ji bo agirekî bike. Tifikê vedide, destê wê dikeve rêxê. Dibêje wî ev çi rêx bû? Destê xwe bi stûnê paqij dike, mar pê ve dide. Tê şekala xwe dike piyê xwe ku bireve, dû pişk pê ve dide. Derdikeve ku here hewşê li gundiyan bike hawar, gundor xwe bi ser de berdide. Pîrê di cî de dimîne. Çîroka min li diyara rehme li dê û bavên guhdaran.